Li vê holê salane sedan tabloyên qutabiyên bineretî û amadeyî têne nimayîşkirin û qutabiyên şêwekar jî gileyî û gazinde ji perwerda Zaxo hene ji ber kêmiya girîngîdanê bi hunerê. Hunerê cîhanî û hemî hunera nîşa qutabiya bidin dê gelek baştir bit û rastî qutabiyêt me jî me qutabiyêt gelek zîrekêt heyîn behrêt gelek baş ê li dev heyîn pêdiviya pitir girîngî bi wana bihête danê em welatê xwe pêş bêxîn ji layê hunerî ve. Hestêt mirovê di wêna de diyar bêjin mirov hin jî demê hestêt wî diyar dibin. Ew mirov miriye ew ê hestê xwe diyar neket. Vêca ez daxwaz dikim ku pitir xol vebin ji ber ku da pitir hezên me pêş bikevin. Qutabî pitir îhtîmamê pitir bidene hunerê pitir astê wan a baştir bitin. Ew jî her wesa vekirina xulê di hunerî jî dê gelek baş bitin. Çiko me gelek mamostayê baş jî teyîn zîrekê teyîn îca dê baş bit eger em astê xwe hunerî baştir lê bikin pêşkeftina her miletekê ye huner. Belkî hêviya gelek kes heye bibine hunermend yan şewekareke mezin Kurdistanê de yan jî bajarê xwe bi ser bêxin û pêş bêxin eger mamosta ji harîkar bin digel me. Berpirsê pişka çalakiyên perwerda Zaxo jî xuya dike, ji ber nebûna mamostayên akademî giringî bi wana hunerê nayê dan. Ser astê bajarê Zaxo ku qutabiyên me 90,000 re derbas bin da bo me da baştir bitin mamostayên akademî, mamostayên derçûyê Peymanga Hunerê Ciwan Akademî me heban da pitir karê me ciwantir û baştir bitin. Sînorê perwerda Zaxo de 17 mamostayê derçûyê Peymanga Hunerê Ciwanê heyîn. Me 205 qutabxane gel baxçê zarokayê heyîn lê ev 17 mamoste van qutabxana pir nakin. Li Sinûrê qeza Zaxo pitir ji 200 qutabxana hene lê tenê 17 mamostayên akademî hene û ji ber vê yekê jî li pitiriya qutabxanên Zaxo wana hunerê giringî pê nayê dan û qutabiyên şêwekar jî li benda çalakiyekê wiha dimînin ta tabloyên xwe nimayîş bikin. Ehmed Zaxolî NRT Zaxo.